De bila baş silav li we bin. Cejna we jî pîroz bît. Diyar e li Amêdiyê jî wekû hemû deverên diyên Herêma Kurdistanê amadekarî hatîne kirin ji bo hindê rêwresmên Cejna Newrozê li senterê qeza Amêdiyê bêhne geran. Yanî ev sale amadekarî zêdetir hatîne kirin ku dê li senterê qeza Amêdiyê hêne kirin Cejna Newroza ev sale. Yanî min divê zanyarên zêdetir ji berêz Warşîn Selman Qayimqamê qeza Amêdiyê werbigirim bizanim amadekariyên evrûke çi ne dê saet çend rêwresmên Cejna Newrozê hêne geran çend xetîr dê hêne hilgirin dê ji kîrê dest pê ket bo kîrê. Berêz demê te baş bî eger kirem ke evê re. Mamosta dê Newroza ev sale çawa bi rê ve çît? Pişekî cejna hewa pîroz bîtin. Por jî îhtîmal e diyar bû ji merasîmê Kêran Agirê Newrozê li serê qeza Amêdiyê de ku dikevîte di nav heyva Remezana pîroz de hindek cewazî dîtin ji salê borî de. Destpêkê dê Fitareka bi kom bo hemî rojîgirên qezayê li hola Şehîd Behcet Nayîfê hête danandin û dîv da merasîmê di agirê helkirina agirê Newrozê demjimêr heftî êvarî li ser dergehê mêjûyê Amêdiyê bijîn dergehê Behdînan dê hêne helkirin ku jimara xetîra 100 xetîr in dê hêne helkirin ji layê genc û xurtên xelkê qeza Amêdiyê ve hemî pêkhatê di xwe ve misilman û mesîhî ve ku dê pişikdar bin. Di vê de li gel çend nemayîşê dî de ku dê di van merasîma de hebin û berev Parka Amêdiyê ve çin bo helkirina agirê Newrozê. Mamoste yanî mebesta hewa li dergehê Amêdiyê ku cihekî mêjûyî ye dê li wê rê xetîrê di agirê Newrozê ne nav senterê qeza Amêdiyê de? Êkiş cihên mêjûyên gelekê biha ye. Ku li nav qeza Amêdiyê de yekî ji wan du dergehên ku serekiyên rêkit nav hatine nav Amêdiyê de ekîd ew taybetmendiyeka xwe ya hey û ez bawer dikem jî sal bo sal ê ku ev xetîre yan ev rêwresme li wêrê hatine dan cêwaziyeka taybet hebû tameka taybet hebû biz niha xwe dê ev sale jî dê bi rêk û pêkî wekû her sal û baştir bi rê ve çîtin. Hinek pêşbînî dike ev sala dê baştir bî salê di beriya ne. Umêda me ew ew kar jî bo hindê hatiye kirin. Hemî fermangehêt mîrî peywendîdar û nepeywendîdar bijîn hemî wekû grûpekê kar kiriye ku ev sala bi ciwantirîn şêwe ev rêwresme bêhne amadekarî bo bihête kirin û di wextê xwe de û ew katê hatiye Bo destnîşankirin bêhna bi rê ve birîn bi şêwekê baş û umêda me jî ew e ku xelkekê zêdetir bihêt bi şikdariyê digel me de biketin. Belê wek Qayimqamê Qeza Amêdiyê diyar kirî ku ev sala ciyawaz ji salên borî yanî amadekariyên baştir hatîne kirin dergehê şênbêjiniyê Qeza Amêdiyê ku cihekê şînewariye dê berev senterê Qeza Amêdiyê hên genc û lawên Amêdiyê dê xetîrên agirê Newrozê helke fitarek jî hatiye berhevkirin ji bo hindê yanî xelkê Amêdiyê li wê rê fitarê biket û agirê Newrozê Di nava Parka Senterê Qeza Amêdî bihête helkirin. Em çaverê ne înşela demên bihên de rûmala Kursat, Kursat News dê bo hewa hête veguhastin bi şêweyekê zindî. Belê. Belê, dest xweş bo peyamnêr Dest xweş. Mandel.